Ana kurê min bavê çar heft zarok bû, pênc heft zarok bû. Û li mala xwe bû. Sûretê xwe kur dikir. Ez ez ker û quroçî ketin nava derî û ji mala wî derxistin birin çûn. Birin çûn barî berjêr çû birin çûn û kuştin. Kuştin û birin çûn avêtin binê pira kurt. Sê roj çar roj li binê pirê de ma bi Silmanê weke hazira birin çûn wî veşartin. Î de me wî nedî. Me doz ku me çi doz vekir? Ji xwe em deheb extiyar bûn, viya jî piçûk bû, ê me jî li eskeriyê bû û me tiştek jî nekir. Ne me bi me bû ne me kir. Û ne kesî hat ji me re got ya hûn dikin ya hûn nakin. Ew qas xeber. Wala sal û du mehê wî qediya, rokê min derketin ku ber derî tije tîm û esker in. Ez derketim min got îca hûn dawa çi dikin? We Mistefa xwariye û Ebdulxaliq jî li eskeriyê ye. Yekî got dayê tişkî tune netirsim. Min got ez natirsim, ez ê hê bitirsim. Î ez natirsim. We mal şewitandiye, we kur xwariye û yek jî li eskeriyê ye. Tiştik li ba min tune ye. Got Xwedê rabû amirkî amir û çû piçik kaxiz da yekî da destê min min bir çû hundir. Got hûn ê sibê na disba saet neh û nîva de hûn ê bên emniyetê. Û rabû em çûn. Em çûn got mê kurê we derxin. Bavê wî xwe avê ser dest û piyê wa got hûn kurê min dernexin dawa min ez heqê xwe dispêrim Xwedê. Got na gere biriye tupê adil em ê bin tupê adil piştî hûn dibên dewletê kuştiye. Dewletê nekuştiye ê derva kuştine. Me got qet ew tişt tune ye. Ê derva nekuştine li ba me dewletê biriye çûye kurê me kuştine birine avêtine pey panzê re birine çûne avêtine binê pirê. Û vir de wê de gotin bin çima wisa dibêjin hûn gune ne wê we xwey kin wê meaş bidin we me got bavê wî got ew meaş ji min re ne lazim e me got ew meaş ji me re ne lazim e. Pîreka wî jî em her sê çûbûn. Û di wela îrê Xwedî di birin çûn derxistin û birin çûn tupê adil yanê 47 roja li tupê adil hiştin piştî wî hê anîn hatin dan me dîsa me vir çû kir mezelê wî. Ê wela zilma ku li me bû te dî li gawira jî nedibû. Me mesela ji mala me derxistin, şewitandin, me hêsîr û pergende kirin û wela qurban û dê zê çi bêjim. Na wela dawa me ve, dawa me ve nekir. Dawa ku me vekir dewlet got dewletê kurê we kuştî ya terora me got heyra terora kurê me nekuştiye teror wiha diraj tune bûn dewletê kurê me biriye çûye nava jin û zarokê derxistiye biriye çûye kuştiye. Hewqas xeber. Wela em em yanî em dawîdar in heta ba Xwedê û pêxember heta nava nava Ewropa jî em dawîdar in jî li tişkî me naqede. Hewqas xeber. Wela heta ku em heyata dinyayê sax in ji xwe min ji bîra nakin û Xwedê feyde jî tune qîmetik jî tune. Feyda gotinê tune me û çi bêje jî beradaye. Ricifên destên min li ser rûpelekî Hêsirekin di rê bê Xwedê Ronahî qels dibû xofeke dilê min Wek bişewite ax Min her tişt fêm kiribû bi zimanekî lal Qêrînek xwe li min girt hawar.